Cûdî koçberekî 23 salî ye, hîn gênc e, xelkê Hesekê ye. Ev 10 sal in tevî malbata xwe li kampa Dare Şikranê li nêzîkî Hewlêrê dimîne. Sala 2018 bi nexweşiya Crohn ketiye, nexweşiyeke di nava hinavan de çêdibe. Heta niha dermanek ji nexweşiya wî re nehatiye dîtin. Bavê wî jî ji ber derdê kurê xwe por spî kiriye. Dibêje ev 8 sal in giriyê dayika Cûdî ranewestiyaye. Çi pere û mal û milkên wan hebûye li kurê xwe dane, ketine bin deynekî giran jî, lê dîsa nikaribûn Cûdî derman bikin. Helebçe Sadûn ev raport amade kir. Heşt sal e digel êş û derdên nexweşiya xwe de dijî. Cûdî 23 salî xelkê bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ye û ev e 10 sal in ligel malbata xwe li kampa Dareşkiran li Herêma Kurdistanê dimîne. Ji sala 2018 ve rastî nexweşiya Crohn hatiye ku nexweşiyeke li hinavan dikeve û ta niha çareserî ji rewşa wî re nehatiye kirin. Dermanên wî jî azarên wî radiwestîne lê çareseriyê nake. Got ev nexweşiyek daim e, mumkin îlac bibe mumkin îlac nebe, îstîcabe hebî tin nebe. Bi 115 hezara me kirî. Ev yanî her jî 20 roj dikare berê sê heba xwe 60 heb tê diyî. Sê heb tê diyî. Evaya ez nizanim bê çend roja dimîn jê ev derman bi 50 hezarî teqrîben elba wî. Ev derman çênabe xwe tu bibî ji binî dijî ev dermanana. Ji teerruqê, ji fiqdan wezne, ji yanî ji şehiyam şehiyam yekcarî sifir ser xwarinê. Ez gepa xwarinê ber çavê min reş dibe ez nikarim yanî berê yanî bi sebebê salê teban wezna min gelekî dadiket. Ka çilo yanî qey însanetî nemayî. Heşt sal e hêsirên vê dayikê ranewestane. Bav jî di van çend salan de por spî kir û êdî tu çare di destê wî de nemane. Deyndar in ana ê ê seydeliyê gelek deynê ev du sal deynê seydeliyê li min in yanî em fedî dikin îcar bimeşin di rêkê de. Ê markêtê em deyndarê wî ne wallah em nema zan bê mîçlo bikin. Û nexweşî û halê me gelkî xerab e. Kes tune ji min pê yanî. Wema alîkariya me ba bi îlaca wî kurê me bi Xwedê me tiştekî din nedixwest. Ehlê xêrê hêviya min jê heye. Misaeda lawkê min bike bes ez vê dixwazim tişkî din ez naxwazim. Însan bê mesrûf nabe ma yek wê axê bixwe û ev lawik mesrûfa wî xas e ev dermanê giran. Yanî nava wî pertî bi van heba welleh radê ji heba wek têx çavê min de. Li gor bizîşkê Cûdî, çareseriya Cûdî li Herêma Kurdistanê li vî astî rawestiyaye. Niha jî pêwîstiya wî bi dervey welat heye. Nexweşiya wî Crohn e. Navê wê Crohn e. Îltîhabî ye. Muzmin e. Kronik yanî. Nexweşî ser hesabê cîhaz hedmî yanî ji dev dest pê dike heya dike roviyê biçûk heya meîde û heya kolon. Li ba wî ser hesabê roviyê biçûk e. Îlaca fema wî me dest pê kir şolî şeş meha stand bi îstîfade ser nebû yanî ser îstîfade ser nekir rabû me qulpan derzî. Ew derzî îlaca wî biyolojî em jê re dibêjin. Li Herêmê Kurdistanê tiştê heye îlac ne timî heye. Fedraya min de karibe çareserî kin meselem derketinek jêr hebe ji derve derkeve îlaca xwe ji derve bistîne baştir e yanî. Ji ber çi? Ji ber ku li wir dewlet wek bê tekeful dikin, temîn sihî heye û îlacatên nû hene. Tevî nexweşiya Cûdî lê omîdên wî ranewestane. Niha zanistên komputer li Zankoya Selaheddîn dixwîne. Bi hêviya destekê alîkariyê jê re were dirêjkirin ji bo ku jiyaneke asayî wekû hemû hevalên xwe bijî. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.